بازار شەوێن ڕەمەزانێل دهۆک بەتایبەت بۆ مەها ڕەمەزانە پیرۆز و ژنای وەزارەتە بازرگانی و پیشەسازیە حکوومەتە هەرێما کوردستانێڤە بازارێک هاتیە ڤەکردن کو تێدا هەموو پێدوێن vê heyvê bi bihayekê erzantir bi hewlatiyan êne firotin û ji bilî brand û kompanya helwisa xwarin û berhemên xwemalî jî lê heyne. Sadê siruştiye û xwemaliye ve hemîl gelê balında tête çêkirin me bi xwe çê li wêrê heng şerîka me ya li wêrê sadê xwemaliye bê mewad hafîze û serêt me jî li wêrê gelek sîkê erzantir em difirûşîn. Xwedî gelek baş in vêrê em hez kirin îvên tê her hebin eger xwe Remezan jî nebîtin her îvêntek yanî her münasebek hebîtin cê sovakene ve îstîfada xelkî de ye em vêrê rast û dirist bo xelkî geyne xelkî ya baş ya dirist ya rast. Rêveberê bazargeriyê li vî bazarî jî li ser kwalitiya keresta û bi hewan wesat bêjin. Em gel rêveberiya Wezareta Bazirganî ku li vêrê me heye li Duhokê pêk ve em çavdêriya vî bazarê dikein ser van xîvetê tenê digerîn berê xwe deyne bihayê wana çawane bihayê wat guncayne ya neldîfî bayne yetme gotîne ku daşkandinê ser bikin û her wasa kwalitiya van berhemê def me jî ku pitiriya wan birandin û berhemê navxwîne ew yanî kwalitiya geleka baş e û daşkandinê gelek baş e ser hemahengî gel rêveberiya Wezaretê em pêk ve çavdêriya bazarê dikein û serkeftiyan est ser. Di vî bazarê taybet bi şevên Remezanê de pitir ji sed kompanya û xwaringehan pişikdarî têde kiriye û salana bo meha Remezanê ev cûre bazaret êne vekirin û têda nimayîş û stranên ayînî jî êne gotin. Şîrvan Xedir, Kanala Kurdsat, Duhok.